Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û qesrên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi selat vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meşên heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rebê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Îbrahîm destpêka wî. Behsa Îbrahîm pêxember ji bo gotê de derbas dibe. Navê vî sûretê bûye sûretê Îbrahîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Di destpêka her sûretekî de Bismillahirrahmanirrahîm hebû. Ji xeynî sûretê Ezab yanî sûretê Tewbe, sûretê Beraet destpêka wê de Bismillahî nebû. Wekî dî her sûretekî Quranê di serê wê de Bismillahirrahmanirrahîm tê destpêkirin. Mana wê çi ya? Bismillahî bi navê wî Allahê ku Errahmanirrahîm ku Rehman û Rehîm e em dest bi xwendina xwe dikin. Rehman li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike. Rehîm li axiretê rehma xwe li misilmana tenê dike, rehmê li kafira nake, xezeba xwe li kafira dike. Divê Ev sûretê Îbrahîm jî li Mekka Mukerreme nazil bûye. Ji xeynî ayeta 28 û 29 ew li Medîneyê nazil bûne. Ayetê wê jî 52 ayet e. Bismillahirrahmanirrahim. Elîf, Lam, Ra. Mirada Allah Teala ji van herfê qet û qet û çi Allah Teala çêtir pê zanî. Kîtabun. Ev kîtabeke wilo ye, ev Quran. Enzelnahu îleyke. Ya Muhammed ev kîtaba ha me nazil kiriye bal te ve. Ji bo çi ev ev Quran me nazil kiriye? Li tuxricen nasa. Ji bo ku tu însana, tu kafira derxî. Mîne zulumatî ji tarîtiya kufrê tu derxî île nûrî bal ronahiya îmanê ve. Naxwe ji vê ayetê hate fêmê ku kafirtî tarîtî ye. Îman ronahî û rehnî ye. Însana ji wê kufrê, ji wê tarîtiyê derxê bal ronahiya îmanê ve. Naxwe Kesê ku li pey vê kîtabê herê, îmanê bi vê Qur'ana pîroz bênê, îmanê bi Muhammed aleyhisselatu vesselam bênê, îmanê bi dînê Îslamê bi Allah Teala bênê, ew ji tarîtiya kufrê derketiya bal ronahiya îmanê ve. Naxwe kesê ku ji xeyrî Qur'anê xwe bi kîtabeke din, qanûn û nîzam û sîstem û rêbazeke din xwe bigirê, ewî di tarîtiyê de ye. Naxwe hate fêmê. Alim warisê pêxembera jî bê çawa pêxember bi vê Quranê însan ji tarîtiyê derxistin bal ronahiyê ve divê ku alim jî berî însana ji vê tarîtiya şirkê û kufrê ye layîqliq, demokrat, komunîst, sosyalîstê elmanî wan derxê bal ronahiya şerîeta îslamê ve şerîeta xerra Riya Muhammed aleyhî selatu weselam. Bi îznî Rabbihim, bi îzn û destûr û emr û fermana Rabbê wan tu wan derxê ronahiyê û îla serî îla sîratil ezîzil hemîd bal riya wî Allahê ku î ezîz a, xalib e kes nikarê ser wî de bibê û el hemîd ew ê ku pesnê wî tê de ye. Naxwe Allah Teala dê me vê Quranê ji te re şiyandiye tu berê însana tu bidê bel tu bidê bal riya wî Allahê Ezîz û Hemîd. Ezîz û Hemîd ev jî herekê navek ji wan 99 navê Esmaul Husna navê herî spehî û xweşik yê Allah Teala ne. Allahu lezî ew Allahê wekû Êdî ew Allahê Ezîz û Hemîd kî ya? Allah lezî bedel ji ber wî Allah. Ezîzê Hemîd got ew Allahê got lehu jêrê ma fi semawatî û ma fil erz. Tiştê di asîmana de û tiştê di erdê de ji wî re ne. Tiştê di asîmana de û tiştê di erdê de hemû ê wî ne. Milkê wî ne. Ellezî Ew Allahê ku lo jêrê ji wî tenê re ma fi semawatî û ma fil arzî tiştê di asîmanan û tiştê erdê hemû yê wî ne. Ê wekî ku yê wî ne dibê ku naxwe li izn û destûra wî werê muamelekirin pê re. Tişta Allah Teala di erd û asîmane de em ji ber xwe tişna helal nekin, tişna yasaq nekin, tişna serbest nekin bi ser û dilê xwe em li vê erda Allah Teala em tev negerin. Ve weylun lil kafirîna Weyl ji kafira re bê. Min ezabin şedîdin ji ezabekî dijwar. Weyl ji kafira re bê. Cehennem ezabekî dijwar ji kafira re bê. Eva me dîsa Allah Teala behsa kafira kir. Got weyl ji wan re bê. Cehennem ji wan re bê, ezabekî dijwar ji wan re bê. Êdî kafir kîn in? Ellezîne ewan kesê ku yestehîbbûnel heyate dunya ku heyata dunyayê tercîh dikin ji xwe re, alel axîretî li ser axiretê. Ew qîma xwe bi heyata dunyayê tênin, dunyayê ser axiretê re digirin. Û ve yesuddûne an sebîlillahî û berê însanan ji riya Allah Teala dizîvirêne. Û ve yebgûneha îwecen û teleba wê dikin bi xwahrîtî, dixwazin kêmayî û xwahrîtiya ji riya Allah Teala re derxin. Daxwaziya vê rê dikin bi xwahrîtî. Naxwe kafir Heyata dinyayê ser ya axiretê de digirin ev yek. Berê însana ji dînê îslamê divegerênin ev di do û xweherîtiya ji îslamê re çê dikin haûlaîke avana fî zalalin beîd adirê şaşîtî ke dûr de ne ji heqiyê. Ê îro yê ku Dinyayê tercîh ser axiretê dikin kî nin? Ev kafir in, muşrik in. Berê însana ji riya Allah Teala dizîvirênin kî ne? Ev partî, orgut û dewletê laîk, demokrat, ilmanî, komunîst û sosyalîst in. Berê însana didine ser dînê xwe û qanûn û nîzamê xwe. Û kêmayî û xeletiya ji Îslamê re çêdikin ya û divê Îslam kêrî vê esra me nayê, em ê ji xwe re qanûn û nîzamne din çêkin. Ew ji heqîqetê dûrketîne. Û dîsa Wa ma arsalna min rasulin Me ti resûl neşandiye, her resûlê ku me şandiye îlla bi lîsanî qewmîhî bi zimanê qewmê wî, bi loxetê qewmê wî me jê re şandiye. Her qewmê ku me resûl ji wan re şandiye bi zimanê wî qewmî, zimanê wî miletî çi ye? Me pêxemberê xwe jî me bi wî zimanî me şandiye. Yanî yekî ji wî qewmî got ji wî qewmî ye, ji zimanê wa ye û hevdû nas dikin, me neqand ji xwe re me kire pêxember, me got yî tê ji qewmê xwe re tê dînê me bêjî. Mêza Allah Teala dibê her resûlê ku me şandiye me bi zimanê qewmê wî şandiye ji bo çi liyubeyyine lehum deqena dînê Allah Teala ji wa re beyan bikê. Mesajê Allah Teala qanûn û nîzama Allah Teala ji wa re beyan bikê. Qena ew millet jê fêm bike. Naxwe em jî wextê ku em Îslamê bêjin, dînê Allah Teala bêjin, te ji kê re got, divê ku tu bi zimanê wî jê re bêjî. Ê tu kurmanc î. Bi zimanê kurmancî kîtaba Allah Teala, dînê Allah Teala ji kurmanca re bêje. Tu tirk bê, Ji tirkan re bi zimanê tirkî bêje. Tu erebî ji ereba re bi zimanê erebî bêje. Tu îngilîzî fransizî bi zimanê wan bêje. Naxwe îro heq e li welatê kurda, li welatê kurmanca bila alimê wan, melayê wan di camiyê wan de li gundê kurmanca bila kitaba Allah Teala ayet û hedîsên îslamê bila bi zimanê kurdî bêjin. Dewlet Dibê na wela qîma min nayê, tu di camiyê de ji xeyrî tirkî tu xutbê bixwênê qîma min nayê. Ya Allah Teala dibê ez Resûla dişiyênim. Wate got ez Resûla atama dikim, ez dişênim, bi rê dikim, ez bi zimanê qewmê wan ji wan re dişênim. Tu dibê na wela tu kurmanc î û gundê te jî kurmanc e û gundiyê te û cemaeta te jî kurmanc e tu bi kurmancî nakî. Ê ma bi ne zilm e, bi ne neheqî ye. Allah Teala pêxemberê xwe dişênê, bi zimanê qewmê wî dişênê, tu dibê na wela ez nahêlim Tu bi kurmancî bêjî. Ev ê dî zaza ye bila bi zazakî bêjî. Ev ê dî kurmanc ye bila bi kurmancî bêjî. Ev ê dî yanî kîj çi heta di nav botiya de bila malayê wayî botî bê got bi ziman tê xeber kurmanciya botiya û ya toriya ne weke heva. Kurmanciya alî Adiyemanê Urfayê ne weke ya alî Mêrdînê û Batmanê ye. Heqa her miletekî bi zimanê wî, bi lehceya wî, bi devoka wî, bi şîweya wî Ji miletê xwe re îslamê bêjî. Rexene ji wan re beyan bikî. Êdî feyuzillullahu Allah Teala ji rê derdixê men yeşa kê bixwazê wî ji rê derdixê we yehdî men yeşa û kê jî bixwazê wî hîdayet dike. Yanî kî layiqê hîdayetê bê Allah Teala wê hîdayetê jê re xwazê, kî layiqê dalaletê bê Allah Teala dalaletê jê re xwazê. Wa wel ezîz Allah Teala di milkê xwe de serdest e kes nikarê xelebetî û zora wî bibê. Wa el hekîm di sinetê xwe de bi hikmet e. Weleqed yanî wellahî muheqeq erselna Mûsa me Mûsa şiyand bi ayatîna. Me Mûsa di gel ayet û nîşanê xwe yê mucîzatê xwe nih mucîze me dabûnê de me jê re me Mûsa şiyand. Û me jê re got en exric qewmeka. Me got qewmê xwe derxe mîne zulumatî ji tarîtiyê yanî ji kufrê derxe île nûrî bal nûrê ve bal rehnayê ve yanî bal îmanê ve. Vecene di serê sûret de jî Weya Muhammed ev kîtaba hem meştere şiyandiye deqene ti însana tu ji zulmê derxê bal tu ji tarîtiyê derxê bal ronahiyê ve. Eynî wilo dibê me Mûsa jî şiyan digel ayetê xwe me got qewmê xwe ji tarîtiyê derxe bal ronahiyê ve. Yanî her pêxemberê ku hatiye dawa qewmê xwe kiriye bal ji tarîtiyê wa derxê bal ronahiyê ve. Fêmo. Naxwe berî ku pêxember werin însan di tarîtiyê de ne, di kafirtiyê de ne. Pêxember tên ku wa ji wê tarîtiyê derxê bal ronahiyê ve. Maneya wê ev e kesê ku ne li pey riya pêxember bê, Ew însanî di tarîtiyê de ye. Her dema ku hat pêxemberê ku Allah Teala ji wan re şe kî nedê pey wî pêxemberî ew î di tarîtiyê de ye. Di zemanê Mûsa pêxember de ê ku li pey di zemanê Mûsa pêxember de ê ku dabine pey Mûsa ew e di rehniyê de ne. Ê ku nedabê pey Mûsa pêxember ew î di tarîtiyê de ye. Di zemanê Îsa pêxember de ê ku dabê pey Îsa pêxember ew î Rahniyê de, rohnayê de, êgo ne de pey Îsa pêxember awî tarîtî de. Zemanê Dawûd pêxember de, Suleyman pêxember de, Yaqûb, Yûsif, Îsmaîl, Îshaq, Yaqûb, Nûh, Hûd, Salih welhasil. Êgo dabê pey wa ewî di ta di rehniyê de, êgo ne dabê pey wa î di tarîtiyê de. Bû zemanê Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Êgo di zemanê Muhammed de û heta qiyametê jî pêxember nema tên. Êgo bidê pey riya Muhammed aleyhîsselatu wesselam ewî Di rehniyê de ye, êgo ne li pey riya Muhammed bê ewî tarîtiyê de ye. Êgo li pey riya laîq û demokrat û komunîst û sosyalîsta û A partî, B partî filankeso bêvankeso bê ewî di tarîtiyê de ye. Û wezekirhum û ya Mûsa bêne bîra wan bi eyyamillahî wan ni'metê Allah Teala bêne bîra wan. Wan ni'metê Allah Teala bêne bîra wan. Înne fî zalîka muheqeq di van bîranîna de li ayatin gelek ders û îbret hene lî kullî ji çiqas sebbar in êgo sebirkêş bê li ser taetê Allah Teala sebr û semaxê bike û şekûr in êgo ji ni'metê Allah Teala re şikirdar bê. Erê. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.